Berê û niha yanî jinê heqê xwe hiqûqê xwe hemû kamil standine muqareten berê re. Wek gotî hemû heta niha yanî di herî kîja mecalî de jin tê de ye hemû mecalat e û ew jî weke zilam alîkariya hevdû dikin hemû mecalata re. Xwedê ji ber weka bijim mavê jinê ez bijim hê zilam jî mavê xwe nestandiye heta jin ji bistînê heqîqeteke mujtemea me de çi ku her du nizanine çi wacîbatê wa jin û hiqûqê wa jin e. Kengî herekî zanê wacîbatê kî çi ne û hiqûqê kî çi ne hingî ez bijim her du jî heqê xwe bistînin. Bes vê hala her du kes wacîbatê hiqûqê nizanê her du hala di fewda de ne. Fe ekîd kes nestandiye. Ne jinê standiye ne zilam jî standiye. Timametî nestandiye yanî jin jin hê jê re divê yanî ev 20 sal û vir de hinek mafê xwe standiye bes ne bilkamil jin û xwe divê li mafê xwe bigerê kesî yanî kes nayê nabêje ino ji te re mafê te kamil bes ew divê li mafê xwe bigere înşallah em dibêjin dema pêş de ino yê mafê xwe bistînê û wek edetî li ino dibêjin jin nîvê vê mujtemeyê ye bes em bêjin heger di reya me de ku wê mafê xwe stand înşallah yê vê mujteme temamî. Niha gor berê gelkî niha baş standiye. Berê tiştek ne û bes niha gelkî baş e. Yanî dimnê malê de, dimnê şixul de, dimnê alîkariya zaroka de gelkî baş çêtir e ji berê. Reya hiqûqa kamil standina pîrekê bes maya heqil irs ku dawa heqil irsê xwe kir irs bistîne ji ehlê xwe bes. Jin weke zilamî hê heriyeta xwe nestandiye, hê di mecala eskerî de ya siyasî de hê nestandiye. Yanî di hemî dera de em jî weke şerqiya ne divê serok zilam bê. Yanî çima ne jin bê ma neva Ewropiya awa jin jî serokin û jin jî reîsê hizban e û jin hê reîsekî yê hizbê me jin nîne. Ji bo çi nîne? Yanî hê kêmatiya me heye tesîra misilmanetiyê li me kiriye û tesîra tiştê dî li me kirine wela jin hê mecala xwe nestandiye û jin çênabê herê filan û jin heta heta niho hê çar jinê me bi trimbêle najo. Hê mecalê siyasî de nebîne serok. Hê mecalê ilmî de baş in. Mecalê ilmî de ji pêşiya xorta de ne. Gor ya min heqa xwe standiye bes hineka vice xelat jî fêm kiriye no huriyeta xwe. Niha dibêje yan ha wiya berê yan ha bêhtir standiye û me divê hê bêhtir bistîne. Wala bijî mafê xwe hê nestandiye baş e lê ê kamil nestandiye. Çima hê min dest e baş kîza çima yanî malê ve girêdaye û şixul ve û hê kamil xilas nekiriye. Wala jinê hiqûqê xwe standiye ser zilam jî ketiye û giha hiqûqê xwe. Ma ji welê pêştir çi bistîn?